Bav û kur bi hev re li ser êşa xelkê Efrînê distirên, ew bi xwe jî ji Efrînê ne lê li Helebê dijîn. Kî ne? Şêxmûs Dildar û bavê wî Ekaş Dildar bûn. Kurdên me yên Efrînê bi taybetî û xelkê Rojavayê Kurdistanê wan baş nas dikin. Bav Ekaş yanî hunermendekî naskirî ye, dengê wî jî gelekî xweş e. Vê carê bi kurê xwe re klîbek çêkir. Di klîba xwe de jî ji felekê re dibêjin êdî bes e. Êdî bes e ev zilm û nexweşiya ku xelkê Efrînê dibîne. Yanî. Gotin, awaz û derhênerî yên Rêzan Bekir in, aranje jî Ciwan Bekir çêkiriye. Ew klîb ku hûn ê niha beşekî jê bibînin di nava kavilên bajarê Helebê de hatiye kişandin. Li beşekî li klîbê temaşe bikin û beşê din jî di Digital Media Rûdawê de bibînin. Sucim çi ye ez bê malım Kuçber û jarim Ji deriya bav û kala Her dem bê çarim Li vegerê çav li rê me Hêvî û dildarim Efrîna min malê min e Ez ne bê malim Sucim çi ye ez bê mal û koçber û çare Ji diyarê bav û kala dem bê çare Li vegerê çavlerê me bê bîr û dildar e Efrîna min warê min e ez ne bê mal im. Efrîna min warê min e, ez ne bê mal im. Yek niha ji bo xelkê Efrînê tiştekî bixwaze wê çi bêje? Mesela hûn ji min bipirsin dil bixwîn ji bo xelkê Efrînê tiştekî bêjî tê çi bêjî? Ez ê bêjim di demeke nêzik de dawî li koçberiyê bînin û vegerin cihê xwe careke din Efrîna xwe şên bikin. Bi rastî jî kîjan Kurdê Efrînê dibînim dibêjin di dilê me de hesreta vegera Efrînê heye. Hêvî dikim rojek Nêzik ne dûr xelk vegerin cihê xwe.